Festîvala Zarokan ya Şano bi navê Hêvî li bajarê Qamişlo di roja xwe ya duyemîn de berdewam dike. Do me li ser wê temaşevanê hêja endama amadekar ya festîvalê tevlî kir, gelek agahî me re parve kirin. Lê îro em dixwazin êdî ji nêz ve bişopînin bêne bê li wir çi dibe, çawa birêve diçe, çend koma heta niha pêşkêşî kiriye, çend kom mane. Ji bo vê yekê nûçegana me Sara Hesen niha li gel me hazir e. Sara, dema te xweş be, agahiyên zêdetir Sara heger gitib me re bi, em dixwazin ji te nas bikin gelo çi bernameya wan de mayî heta niha êdî wê çi bikin ji niha û şûn de, kerem bik. Belê res dem baş ji bo te û temaşevanan jî. Ez niha li navenda çand û hunerî ya Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo me. Li vir doh jî festîvala yekemîn ya zarokan, Festîvala Hêvî dest pê kir. Ev festîval bi taybet ji bo zaroka ye. Yanî zarokên çûk de bigir heta temenê 14 û 15 salî ji bo wê jî yanî ev festîval ser asta du roja bû him jî duh ji saet pênca de dest pê kir û ji xwe îro ye jî. Duh me jî şopand û me jî kêlî kêlî çi bernameyê wan hebû, axaftin bû, helbestê ku hatin dayîn, him jî sinefizyonê ku hatin pêşkêşkirin û him jî şanoyê ku zarok bi xwe amade kiribûn pêşkêş kiribûn. Di derbarê wê de him em bêjin axaftine ser navê Komîteya Amadekariya Festîvalê Zeyneb Mihemed û her wekî axaftin ew helbest li ser navê dayîka Şehîd Silava hate xwendin. Di derbarê wê de him şano jî hatin pêşkêşkirin, şano yekemîn li ser bi giştî ji bo zarokan ji ber em dûr nekevin, ji ber ewqas êrîş û şerê taybet li ser zaroka tê meşandin, dixwazin zarokan bixapîn ji bo jî di van çarçoveyan de ye û him jî şanoyê duyemîn jî ji bo paqijkirina herêmê him jî zarok bi taybet divê yanî ji çûkanî de dibê tu çawa zaroka bi çûkanî fêr bike Mezin bibe eynî tişt wê derkeve ji bo wê jî dixwazin ji çûkanî de perwerdeyekî tam baş bidin nîşandan ji zarokan re. Ji xwe îro çarçoveya we çawa ye, bi çi rengî ye em ê bêtir ji mêvana xwe Bêrîvan bipirsin ew jî komîte amadekar e û him jî xebatkarê Hîlala Zêrîn ya bajarê Hesekê ye. Destpêkê dema te xweş be. Hele serçava dema we jî xweş be. Gelek spas. Ez dixwazim niha festîvala we jî pîroz bikim. Rastî jî xebatekî serkeftê pîroz be ji bo we û zarokan. Wey sax bi Rebbî. Serkeftin ji bo we jî re. Em dibêjin niha îro du ro hûn jî li vê dekê ne. Em spasiya we dikin. Ji xwe roja yekê do bû. Me bi dawî kir. Niha îro roja duyemîn e. Em hatine em dest pê bikin. Niha em birovata dikin. Saet 5 bernama me dest pê dibe ya şano. Spas ji bo te. Niha ez dixwazim nas bikim yanî duh him birova hebû ew em bêjin şano hatin pêşkêşkirin yanî duh ji deqeyek rêzgirtin dest pê bike û heta axaftin û sînefîzyon di çarçoveyê van yanî roja yekemîn we çi çi pêşkêş kirin yanî hedef û armanca ji roja yekemîn çi bû? Ji xwe roja yekemîn me şanoyê xwe sê şano me beşdar kirin. Him şano a me yê Elqadî Sexîr bû, şano a me yê din jî a hevalê me yê Ermen bûn. Ew jî dest pê kirin, ew jî şanoa wan jî li ser zarok derewan nekin. Em niha em hewl didin em bi şano em pêşkêşî zaroka bikin him derew, him heqîqetekê, him paqijiyekê derdora xwe bikin. Em van şanoa erd dikin ji bo van zarokana him bibînin jî ji xwe zarok jî temenê wan biçûk in ji neh salî heya 15 salî tevlî bibûnê do. Niha yanî me behsa do kir hedef û armanc û him jî xebatê ku do hatibûn pêşkêşkirin. Niha îro bi taybet xebatê ku werin pêşkêşkirin çi ne, çawa ne, plansaziyê wê îro çawa ye? Ji xwe plansaziyê me îro me niha dest bi vekirinê bikin. Vekirina roja duyemîn jî wê bi strana û govendê bi. Piştre em ê şano erd bikin. Piştre me di bernama xwe dest pê bikin. Niha ew şanê ku hûn erd bikin çi ye? Ji xwe şanoa me yekemîn ya me yê Hîlala Zêrîn e. Wê li ser paqijbûna zarok çawa derdora xwe paqij bikin, zarok çawa derewan nekin li malbatê, li dibistanê. Ji xwe şanoa duyemîn jî wê a pisîk û mişk bi û wê berdewam bike bi şanoyê wan din. Niha alîkî din jî yanî ji bo zarok xwedî çand û hebûn û nasnameyê xwe derkevin bi vê yekê jî gelek perwerde jî tên dayîn, gelek prova jî û gelek û ji xwe niha jî prova tê kirin. Yên di derbarê de bi taybet ji bo perwerdekirina zarokan bi çi awayî hûn digirin dest? Ji xwe perwerda zarokan niha em bêjin zarok divê îro ro zimanê xwe nas bike. Di riya şano re tu ziman bide naskirin, tu cil û berg bide naskirin, tu him rihekî tê xendirê zaroka de ino îro ro di welatê xwe de bi zimanê xwe diaxive. Em dixwazin bigihînin heme zaroka jî him zarok jî û him mezin jî. Yanî îro ro em di rewşekê de ne bi rastî yanî divê em xwe bidin naskirin, em xwe bidin îsbatkirin ino îro ro em li vê dekê heme kurd hene. Em şanoyê xwe pêşkêş bikin bi awayekî ku hemû nas bikin û bi zimanê xwe em diaxivin. Ji xwe niha yanî em bêjin rastnivîsa a me yî şano ya me hilbijartî jî dibêje zimanê şano bi zimanê dayikê tê naskirin. Yanî di dawî de. Taybet hûn wekî komîteya amadekar û kedekî gelekî mezin daye heta ku we ev festîval festîvala yekemîn derxistiye. Di dawî de peyama we ji bo zarokan çi ye bi taybet? Bi rastî peyama me ji bo zarokan em dixwazin him zarok destpêkê fêrî zimanê xwe bin ev a me yekemîn e, duyemîn em dixwazin hemû zarok tevlî şano bibin bi vê lîstikê him kêfxweş bibin. Rewş çawa bû em dixwazin hinkî zaroka jî kêfxweş bikin bi him bi şano bi bi govend bi bi strana bi em wan çîk bikin. Ji xwe ser navê komîta amadekar ez spas saeta we jî xweş be. Gelek spas mala te ava hûn serkeftî bin. Çava ye ehl û sehel. Festîvalê ku duh saet pêncan de dest pê kiribû, îro jî eynî wext, eynî dem, eynî cih saet pêncan de li Navenda Çand û Huner ya Mihemed Şêxo dest pê dike. Rastî jî bernameyan gelekî dagirtiye hem jî ji bo zarok xwedî li çand û hebûn û nasnameya xwe derkevin. Bi giştî plansaziya wan bi vî awayê ji xwe îro bi dawî dikin yan roja duyemîn e tê bidawîkirin bi govend û stranan û bi cil û bergên kurdî tê bidawîkirin. Rastî jî karekî gelekî hêja ye ji bo zarokan di vê wextê de were kirin. Spasiya Komîteya Amedekar dikin li ser vê bernameya dewlemend û hêja ku niha êdî tê kirin. Sara Hesen û çegana me ji Qamişlo gelek spas.